پێواژۆی ئاشتی و جوەکا دەموقراتیک بەربگاوێن بربچا ڤەدشە هەری داوی و پشتی gelek مانگان قانونا çarçovê ya xurtkirina hevgirtina netewî û yekparbûna civakî Rojnameya fermiya dewletê de hat ragihandin. Qanûna çarçoveyî ya xurtkirina hevgirtina netewî û yekparbûna civakî ku ji 12 xalan pêk tê û bi 467 dengan di desteya giştiya meclisê de bu qanûn di Rojnameya fermî de hat ragihandin. Qanûna çarçoveyî nîvê şevê di saet 12 de di Rojnameya fermî de hat ragihandin. Qanûn têkildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk hatibû derxistin dê piştî rapora tayît û tesbîtê ya desteya ewlehiyê ya mekegê bikeve meriyetê. Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdogan li ser hesabê xwe yê Xê qanûna çarçoveyî ku di Rojnameya fermî de hatiye ragihandin parvekir û got ku bila serxêrê be. Erdogan spasiya partiyên siyasî serokê MHP Dewlet Bahçelî û ji partiya xwe AKP re kir. Her wekî got ku niha û şûn ve ew ê bi hemû saziyên dewletê ve projeyên bi awayekî ji dil bimeşîre.